Na pêşmergeyê Rojava li Rojava gelek baş e û xetwakek îcabî ye yanî. Û wextê ku kanton rê nedin dibêje mişkila wa ye û gotî ew ê ev netîca ewdaê zêde dibin ew ê tehemul bikin yanî. Û miletê rojekî wa muhasebe bike yanî. Ewdaa mesela niha li wê dê em ê bêjin heke em ê bêjin kanton mutemesile bi YPKê mesela YPK şer dike bi tena xwe. Wextê mesela birayê wan e pêşmergê Rojava ne xerîb binê mana ew jî birayê wan wextê milê xwe bi milê wa bi hev re bin şerekî bikin çêtir e ku bi tena xwe bi şer bikin yanî. Hêviya me bû ji berê de nû pêşmerge derbas bibin û rizgar bibê û bin destê Kurda de bê ew der. Bes ev tişta çê dibê hicma DAIŞ ser Kurda gelekî hicmek wilo bêmrês e yanî weke wetî gemar e. Vêca em dixwazin safî bibê û miletê me wilo gotî bigerê malê xwe. Îro firset yanî ji zêr hatî ji me re. Îro ku em vê firsetê îstiglal nekin ke çi hevalê me nê ê PYD'ê bin û ê pêşmerga bin ku destê xwe nekin yek, mustehîl e Kurdistan çê bibe di aliyê Rojava de. Îro firsetek ji zêr e. Yanî nayê wesfandin tarîxa xwe de, tarîxa Kurdistanê gişî de jî wek îro ku ev firset ji me re hatiye pêşkirin. Em temam birayê hev in, em temam Kurd in. Em em xwe zanin ku ev qamlet gelekî ji pirze bû, Rojava ji pirze bû, li hemû dera ji pirze bû. Em gelekî kêfxweş in ku pêşmergeyê Rojava vegerin û em jî pişta wan nakin. Ke madî bê ka bê alîkarî bê ke çi bê em pişta çi pêşmerge bê. Ne Rojava bê ey pêşmerge bê li vê derê alîkariyê bi Rojava re bikin. Zanî Kobanê çûn, Qamişlo çûn, hemû der çûn. Em gelekî ji pirze ne. Dijmin dema gotê me dikujî, nabêje wela partî ye, wela ev ev YPK ye, wela ev YD ye. Tê dibêje ev Kurd e, deyne Kurd. Wextê ku vegerin em ê bibine yek, înşallah quweta me bêhtir bê, çika me bêhtir bê, çêtir e. Ne weke wextê ku mihul halê xwe bê, her yekî ji bo nebê li halê xwe. Em hêvîdar in wek gotiye gi hemû bibin destek û wek gotî yanî YPK tenê nikarim destekî çibikaxin û em hêvîdar in nêzîk û ne dûr jî Pêşmergê me dakevin û gotî mentîqa me hemû biparêzin.